Dema mirov xwedî proje be di paşerojê de hemî sedem têne rewxandin di pêşiya sorbûna wî kesî de. Cîhad Mûsa ji bajarokê Girkê Legê ku bi temenê xwe 37 salî ye, dikarîbû xewn û hêviya ciwaniya xwe pêk bîne bi karanîna kargeheke çêkirina werîs û alavên elektrîkê. Me ev datê hinê me ticaretî dikir, me sinat nedikir. Rejîma Sûrî nedişt em vê karî bikin. Weke sinatkarekî ku Kurd em vî sinatkarî bikin nedişt. Lê piştî vî rejîmê me pêk anî, me xist serê xwe de û me da pêşiya xwe û me gelek zehmetî pêşiya xwe dîtin heta me ev muedatê hinê anîn, heta me mewadê wat anîn. Lê me xistibû serê xwe de û me danîbû pêşiya xwe û li hemdê Xwedê pêk hat û me dest pê kir. Îro em roj em dora 13,000 mitro şerî çêdikin. Em çend sinfê xwe yê Em fîşê kehreba çêdikin, em du neweyê sûka çêdikin, em elba çêdikin û roj bi roj me xisê serê xwe de û her dem jî pêş de em pêk bênin û em tiştnê dî derxin û em tiştnê meztir bikin. Lê gor taqetê xwe û gor tişta ku îro dest me pê dikeve em bêre bêtexsîr in û em pêş de diçin hemdê Xwedê û gelek baş e. Car caran asteng raserî cîha çêdibûn Lê ew jî nedibû sedema pêşketina karê wî. Em zorê piçekî dibînin bi mewada re heta em tênin. Heke ji Heleb bê heke Şam bê gelek rê dixwê. Carna diçê, carna digihê. Etan lê me çê dibin. Tiştê heta em vir karibin pêk bên em pêk tênin. Wekî dî jî em dişiyêne ji derve em pêk tizlîh dikin û em vegerênin. Lê piçek zehmetûn ne. Çek jî gelek jî em bînin lê em dixedênin hemdê Xwedê û pêş de diçê. Gazindê Cîhad Mûsa xwedanê kargeha Aya Hebûn ji dergehê Sêmerka. Me xwest em derxin Kurdistanê, me miştiriyên xwe Kurdistanê dîtin. Em çûn li aliyê me gumrika Sêmalka, aliyê me yê Rojava gotine me saet xweş û got derbas be. Lê aliyê Kurdistanê neşte. Mane muarid ji me re û me got çi rê pişiya me heye, çi ji me tê xwestin ji bo heta em derbas bikin aliyê Kurdistanê. Gumrika Kurdistanê neşt em derbas bikin. Û miştiriyên me hebûn xwestin ku wa gumrika Kurdistanê hiştibane em derbas bikin, ev me ne bi şev û ne bi roj nedisekinî. Amîrên ku tên bikaranîn biyanî ne. Lê helbet di bin emzeya Made in Kurdistan de ye û ew jî dibû cihê serbilindahiya cîhad. Mam de Made in Kurdistan serekî bilind jî û çi çê bibê û çê nebê wê bê çi tişta derkevê wê ser deynê Made in Kurdistan yanî malê Kurdistanê ye malê Kurda ye. Sorbûna hestê Cîhad Mûsa û behremendiya wî di kar de dihişt bêtirî 35 alavên elektrîkê li Kurdistana Sûrî bên çêkirin û ew diket di xidmeta milet de li deverê. Berzan Hisên Girkê Legê, Ark.